Belê temaşevanên hêja pirsgirêka avê li Hesekê ku evek demek dirêj e berdewam dike, gelek alozî li Hesekê derxistine. Her wiha rewşa xelkê ya tenduristiyê jî li Hesekê ketiye rewşek metirsîdar de. Ev mijara ku girêdayî rewşa avê ya em derbasî Hesekê bi xwe dibin. Rojnamevan Jîndar Ebdulqadir ji Hesekê mêvanê min e. Silav bo te kekê Jîndar. Kekê Jîndar ev rewşa avê ya ku li Hesekê ev demeke dirêj e berdewam e, rewşekî çawa li Hesekê peyda kiriye di wê derbarê de ger agahdariyan ji te werbigirim. Fermo. Êvar baş, roja we bixêr. Belê gorî we da xuyakirin xelkê bajarê Hesekê yanî nêzîkî milyon kesî di hundirê bajarê Hesekê de û gundewarê wê rûniştîne êşek gelkî giran dikişînin ji aliyê peydakirina avê. Gorî cîhan giş nas dike nû ji berî çar sala dema ku leşkerê Tirkî û çeteyên ê muarada Sûrî derbasî bajarê Serêkaniyê bû û destê xwe danî ser meheta Elok ya avê. Ji roja wê de krîza avê dest pê kir li bajarê Hesekê. Ev bêhtirî 40 carî ye av qut dibe li ser bajar. Hinek cara dirêj kir dora heşt mehan av negiya Hesekê. Baş e kekê jîndar yanî mesela nebûna avê. Tê gotin ku ev ava tankêra tênin. Gava ku ava tankêra jî tênin yanî agahdariyên ku me wekî Kurdistan 24 wergirtine ku ew av ne gelek paqij e, rewşekî tenduristî xerab jî peyda kiriye. Rast e ev yek? Bi rastî rêveberiya xweser bi xwe nikare vê mesela hanê debit bike. Ji ber ku mesela avê gelkî girîng e. Heta hinek xelk yanî bi hewcetî ava te'l in yanî gorî belkî temaşevanê te nizanibin nû nîvê xelkê bajarê Hesekê ava şor û ava te'l bi kar tînin ji bo şûştinê ji bo gelek tiştên din. Xelk negirîn ji wan re nû ev ava hanê gelkî paqij yan na. Xelk avê dixwazin. Belê, belê. Baş e kekê jîndar nuha te destnîşan kir, nuha rêvebiriya xweser yanî berpirsyarê, erkdarê Hesekê ye. Hikûmet heta cihekê kontrola wê heye lê zêdetir rêvebiriya xweser heye. Yanî hewldanên rêvebiriya xweser xelkê Hesekê çawa dibîne gelo rêvebiriya xweser nikarê hewldanên zêdetir bike ji bo çareseriya vê pirsgirekê hem di asta navxweyî de hem jî di asta navdewletî de. Bi rastî gorî me em dişopînin, gorî em pirsa ji xelkê dikin, gorî em derkevin kolana xelk gelkî gazna dikin. Lê bîna bajarê Hesekê ew di nav destê Rêveberiya Xweser de ye, jê tê xwestin avê ji xelkê peyda bike. Berî niha Di Adara 2022 de Rêveberiya Avê û Kantona Hesekê dan ragihandin Gotin em ê meşrûekî çêkin li gundewarê Hesekê li deverekê navê wê Himê ye û 50 ko bîr hatin koland û gotin ragihandin ino ino ev ava hanê wê wê mişkîla Hesekê 15 heya 20 sedî de wê çareser bike û wê ew jî ji bin destê tehekûmiya Tirkî derkevin lê mixabin piştî wê bi heftîkê me nema av dît. Kekê Jîndar, belê, Kekê Jîndar nuha li gora yasayên navdewletî jî yanî Tirkiye li Efrînê, Serêkaniyê welatekî dagirker e, ji rewşa wê deverê ew bi xwe berpirsyar e weke dewleta Tirkiyeyê. Yanî rêvebiriya xweser bi rastî karîbûye Vê pirsê bike pirsgirêkek di asta navdewletî de bike rojevek ku fişarek fişarek li li Tirkiye bê kirin ku di vê mijarê de çareserî were peyda kirin. Ev pirs gerek bê bê pirskirin ji ji rêveberiya xweser bi xwe û ji kesên li ser disekinin. Lê gorî em dibînin heta ku rêveberiya xweser jî dengê xwe negîne dewletên navnetewî dinya giştik dibînin li ser ragihandina êşa xelkê Hesekê dibînin. Ji aliyê avê de di vê havîna hanê de gelek nexweşî bela bûne, rewşek gelekî zehmet dibînin, gelek lêreyên hezaran lêreyên Sûrî didin ji bo hezar litir av peyda bikin. Mixabin em em dibînin ino ti kes nabe xwedî ji vî miletê hanê re û vê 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 pirsgirêka hanê krîza hanê çareser bike. Tu zanî keke jîndar yanê di di hemû cîhanê de wisa ye yanê rewşa jiyanê, rewşa nan, rewşa avê yanî ew ew mijar in ew pirs in yê ku herî zêde te'dê û te'dê li insana dikin, insan digihê heta astekê hew îdare dike. Tu dibînê ku îro me di nûçeyê K 24 de jî da ku ji deh gundan xelk li Hesekê niha xwepêşandanê dikin. Yanî nerazîbûna xelkê gihiştiye wî astî ku hew qebûl dikin ku ev rewşa li ber wan berdewam bike. Mijara a îro çêbû li gundewarê Hesekê û bi taybet li ser riya a girêdayî ji Hesekê û gundewarê ew bajarokê Holê mentiqak navê wê Retşeqra ye, Retşegra bi dehê gunda girêdayî wan. Ev xelkana derketin rê girtin, dûlab agir bi dûlab xistin, kevir danîn, rê girtin ji ber ku ev riya hanê Munezematê ew rêxistinê navnetewî munezematê duwelî gelkî bi kar tînin ji bo herin kampa Holê. Daxwaziyê wan qenînê wan î xazê rek heye ev xelkana berî dora salekê qenînê xwe nî xazê dan mutemed. Û mutemed qenînê wan dizîn û heya niha çareser ji wan nehatiye. Ji ber wilo ev zêdî carekê tê xwestin ji kantona Hesekê û saziyê ê girêdayî mehrûqata çareserîkê ji wan bibînin. Qenînê wan yê xazê yê winda bû yê hatî dizîn li wan vegerînin. Ji pêv wê jî berî du roja jî heta bîtaqatin aîlî ew defter aîle jê re dibêjin. Ev jî yê komînê ji wan birbû û dora sed heya 150 defterî winda kiribûn. Ev ji pêvî kêmbûna nan gorî gorî xelkê ji merdan xuya kirin dema ku em sibeh çûn cem wan û nan cem wan kêm e. Her şeş rojan rabteyek nan bi neh neh nana digê wan. Rewşek zehmet dibînin ji ber wilo rê girtibûn. Lê bi taybet ew dawa qenînê xwenî xazê dikirin û dawa deftera dikirin, defter aîleyê winda bûn. Keke Jîndar her wiha yanî bi qasî ku em agahdar in li Hesekê hêzên navdewletî jî hene, hevpeymaniya hêzên navdewletî. Ew ew vê rewşê gelo dibînin û xelkê Hesekê li gora bahweriya te ku Daxwazên xwe bigihînin hevpeymaniya hêzên navdewletî jî ew yek dikarê bibe pêngavek ji bo çareseriyê tu çawa dibînî? Bi rastî gorî gorî tu nas dike û gorî ez zanim û gorî her kes zane ino meselen tehalif diwelî ew Amerîka hatî vir ji bo şerê DAIŞ lê ji aliyê xedemî de Dema carna hinek alîkariyê diqedimîn lê pirrê cara ev mesela girêdana avê, meşarî'ê wilo mezin, bihawilîn dextekê li Tirkî bikin, çareserî jêr tune. Bes ji rêveberiya xweser tê tê xwestin ev meşrû'ê ê elesas li Sinceqa Se'dûn nêzîkî bajarokê Amûdê dest pê bikin. Projeya wî ev ser wê qediyayî 11 meh proje hatiye teqdîmkirin ji destpêka meha deha 2020 a heya niha musadeqe li ser nebûbû heya berî çend rojan agahî derketin ino musadeqe ser wê bûyê lê heya niha nexuyanê ye. Xelkê Hesekê ditirsin meşarî'ê ê wilo bê çêkirin wek meşrû'ê Furat bê yê feşilî av negiya Hesekê wek meşrû'ê Himê yê feşilî av negiya Hesekê tevlî wilo jî kes nade ragihandin. Ji Rêveberiya Xweser, ji saziya avê bi taybet bi dixuyakirin ji xelkê re ino ew di çi rewşê derbas dibin. Kekê Jîndar li Kurdistan 24 ev demeke dirêj e li ser vê mijarê me gelek nûçe, bername jî çêkirine. Em dê berdewam bin. Heta ku ev mijar were çareserkirin li Hesekê, xelkê me li Hesekê bigihê çareseriyekê ji bo rewşa avê, em dê berdewam bin. Spas bo agahdariyê te kekê Jîndar Ebdulqadir ji Hesekê li gel min.